Xilafeta DAIŞ'ê li Sûriyê li ser destê Hêzên Sûriya Demokrat bi dawî bû, lê hîn çarenivîsa hezaran kesên Sûrî ku ji aliyê wê rêxistinê ve hatibûn revandin ne diyar e. Dayika Seqr wek hezaran dayikên qurbaniyên destê DAIŞ'ê ye. Hîn kaniya hêviyên wê zuha nebûye û çavê wê li vegera kurê wê ye ku berî pênc salan ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû revandin. Ew li ser pêlpêlokê rûniştibû, henar dixwar. Hemû kesî dît, ne li ser xanî bû û ne telîfon di destê wî de hebû. Gotin wî wêne girtibû û şerîhe ji bo firokeyan avêtiye. Tu firoke li esmanan tune bûn. Tenê henar di destê wî de bû. Ji mala xalê xwe Qasim anîbû dema em li ba wan mabûn. Di pênc salên ji desthilata wê rêxistinê û girtina gelek navçeyan li Dêrezorê, Hesekê, Reqa û Helebê, DAIŞ'ê bi hezaran zarok û gênc revandibûn. Hejmarek hindik ji wan sax vegeriyan malê xwe. Gelek ji wan yan bi kuştî yan jî bê dest û ling vedigerandin. Lê hîn jî bi hezaran kes ji wan windayî ne, bê ser û şûn in. Rêxistina DAIŞ'ê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve bi dawî hat. Lê hîn çarenivîsa girtiyên ji holê û deverên din ne diyar e. Malbatên wan hewl didin da ku tiştekî li ser wan bizanibin. Lê her derê li Dêrezorê Reqayê û Hesekeyê ti zanyarî bi dest nexistine. Piştî êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê di Îlûna 2014 de û xweragiriya şervanên Kurd li dijî wê û şandina pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê û bombebaranan esmanî ji aliyên Hevpeymaniya Newdewletî ve roj bi roj DAIŞ'ê navçeyên ku kontrol kiribûn ji dest dan. Piştre di Adara sala 2019 de xilafeta DAIŞ'ê li ser destê Hêzên Sûriya Demokratîk hat têkbirin. Lê hîn şaneyên wê yên razayî mane. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.